Em dikarin bêjin ev daxuyanîn îro seredanên van her du girtîgehan di navbeyna partiya we yên Demokrat û CHP da hevkariyeke nû ye yan jî tiştekî nû heye? Na efkariyek nû nîne boyê van pirsgirêkan em hatine cem hev. Me got em sifte ser qirarê IMF'yê bisekinin. Çünkü hem boy Selahattin Başkan, Figen Başkan hem boy yine girtiye dini ahim karar day ama devlet Türk'a bernadı. Disa Anayasa Mahkemesi ya Türk'a ayemedi bejin. Vanajı boy siyasetçiye karardanı vanaj bernadın. Mego em vana binin rojevi. Yani serviya bisekinin. Partiye çep, sosyalist, bileşenime Cumhuriyet Halk Partisi jinavi xebatê dayı. Yani tiştekî nû nîne ser ew disekin, ser pirsgirêka disekin em ser. Ji ber ku prose çareseriyê li nezelaliyekê hinek dibêjin rawestiya hinek dibêjin wê gav bên û di vê demê de ev çalakî tam balê dikeşe ji ber wê ez dipirsim. Na pêvajo berdevam dike. Hêdî diçe ama berdevam dike. Yê berdevam jî bike. Hem ihtiyaca devletê hem ihtiyaca iktidar hem ihtiyaca me ihtiyaca gelî Türkiye'yi ve pêvajo heye. İnşallah neki hedi lez be peşva biçiyi hem serviya dixebitin ama berdevam dike. Îro roja rojnamegeriya Kurdî. 128 salin rojnamegeriya Kurdî heye ve peyamek taybet bo vê rojê heye. Benim do civina grubê da jî anî zaman beni em roja rojnemavanê Kurda pîroz dikin. Şexsê Apê Musa, Gurbeteli, Ersöz, Neghan, Akarser jî Rojnamegeriya Kurd. roja rojnamegeriya Kurd jî pîroz dikim. Yekî narnamenîne vana ji bîrtînim. Bira pîroz bu. Gelek spas. Sağ ol.